li futbolê binêre. Çawa kontrol dikin, çawa bihunerin. Yê temek. Divê em li rêzên frîkêkê binêrin. Kalkê min qiratin mak 3 ji bo vî kulûba nafawz bide sekinandin vî rêzê ava kiriye. Ji ber kulûb faul li ser faulê lîstiye. Bê tewanbarî biqetiye ji Ev wir. lîstikin nepaqijin, tenê ji bo hînbûnê ye. Tewanbariya sivik bi dîrek frîkêkê, tewanbariya giran bi îndirekek frîkêkê vê encam dibe. Wataya hêsan gol nehesibînin biryara hekeme. Berê ku gol bibe, vê destê lîstikvanek bi gogê bibe. Ser meselê mînaviya. û dikare li yekî bixe santrafonê di ji ber belî? Kuliyekî xist û çû cihê golê. Hekem destê xwe bilind dike û wisa dihêle pê îndirek frîkêkê nîşan dike heta gok bikeve destê lîstikvana duyemîn. Ku dîrek bi lîstikvan dikare here û gol bavêje bê ku gok bi hinekê dinê bibe. Ew jî wek penaltiyê ye. Ay! Dîrek an dîrek divê dijber ji nehu 15 mehter dûrî gogê duhêrin. We ava bikin lê ku hinek berî lîstixana gogê ji wan biqete ji bo serê xwe li gogê bixe. Wê rastê qarta zer were. Îcar divê gok tim dûr be ne wer? Ne her can. Tewanbariya sivik yê li qada penaltî ne penaltî lê îndirek frîkek tê hesibandin. Li qada golê cihê ku bûyer çê bûyer lîstikvan li ber xêza golê rêzek çê dikin. Ku ne li ser xêza golê be divê bi kêmanî nehu 15 metre dûr bin. Hop, ez viya dizanim mek. Gava defans li cihê xwe frîkek çê kir ve lîstikvanên din heta dest pêkirina lîskê li hêra Tiştek derva din? bînin. Çemin şunu. Çıdıkımı deri. Çemin. Aya ku go ji qadê dûr ket divê Takabilir. û lîstikvanek îndirek frîkek kirtibe û golê bavêje hêla qada xwe hîn tu lîstikvanek nelîsbin wek viya. Ev hinek lêxistinin. Ay ay, li ser gogê biaxive ez bawer nakim. Ku ev negengaz e tenê di kartonê de ye mek. Gava gol nehesibandin lîstik ji kornerê ji hêla dijberê re dest pê dikemî. Ez bînim. Fehm kir. Tu niha çi dikî? Ev danseke nû ye. He? Heta êvarê em ji xwe re li vir bisekinin. Penaltî ji alî kalkê min mek goton ve hatin asandin. Em ê vegerin şoreşa îndûstriyê. Li cihê penaltiyê metîngehên giştî bisekinîne. Ka ser meselê li hember lîstikvanek di qada xwe de bibe. Îcar penaltiyê ava kir. Bigre, bilêze dîsa, binêre mek, qet wan tewanber nekir û tew li dervayê qadê bû. Ne pirsgirêkeke, tu eleqa wî jî pê nîne. Mabes dewan bi tenê navendiya faolê ye. Lê gava bûyer li ser xêzê çêbû û ji xwe xêz başek penaltiye biryarê penaltiyê dayîn. Oo, min dît. Penaltî ji bo tewanbariyê giran yên de aliyê ve çê dibin dayîn. Mîna ku lîstikvan xwe hol bike ser yê dijber, anxin jî qerevan yek jî lîstikvanê defansê destê xwe bine gogê. Te fehm kir? Gava biryar penaltî be gok datîne ser xala penaltiyê. û lîstikvan yek û wê bilêze diyar dikin. Xala penaltiyê ji xêza holê 11 metre dûr e. Divê ew qas ji gogê dûr bisekirin. Herkes dikare ji bu penaltiyê li gogê bixe? Ku navê wî ji hekem re bibêjin ne pirsgirêkek ye. Kîjan ji wê lê gogê bixe ew kare lêxê. Rast e were. Divê gogê bi hêla pêş ve birê bike. Gava gog birêket lîstik dest pê dike. Cara diyemîn ew nikare li gogê bixe heta yekî din bi gogê lîst. Rast e. Îcar ku piştî lêxistinê çû li girsê ket û vegeriya paş ve berê ku kes bi gogê nelîste. Gol çêbe ew nayê hesibandin. Ji yekê din re jî ji bo gol bavêje ew jî gol tê hesibandin. Lê ku yek ji komê bikeve wî qadê berê lêxistinê û gol çêbe divê hekem wiya dubare bike. Lê ku yên defansê bikevin qadê û tê pêşiya gol bavêjin ew jî tê hesibandin. û yê forwerdê skorek çê dikin û beşik gol tê pejirandin. Tewanbariya dubarekirina ji bo komê ne baş e. Ku ji her du hêla ji lîstikvan berî lêxistina gogê bikevin qadê wê çi bibe? Hêsan e. Wê penaltî dubare bikin. Ku tiştek biyanî li gogê bikeve, wê dîsa dubare bikin. Lê ku ew tiştên biyanî li piştî li dîrek bikeve, bê havêtin hekem biryar dide ku gogê ji wî cihê bavêjin. Na tê fehm kirin? Belê. Uy, belê maqalevan dikare ji bu penaltiyê li gogê bixe. Helbet. Lîstikek çawa ye ha ha. Mikrofonên me yên dinin. Çûnku derê.
û viya li hundir çê bikin ma em amade ne ji bo rêza din. Belê em ê çi bikin niha? Em tacê bi bîr bînin. Hêsane, rêza tacê dibêje ku niha deqakî. Dengê te wekû pêdiviyê tê. Li gorî pirtûka min rêza tacê ji alî kalkê min ê Rönesansê McWish'in ve ava bûye. Ji bo koma derindiye İtalyana Prenses a McWilin ji avantaja tunebûna wan rêza dûr bixe, paşê kom ji maxim buwar kir. اري هلا Vay vay, ez dixwazim serê wî bimînim. Çi lîstkeka qilêr. Gava gog dere tacê, gog ji lîskê derdkeve. Belê, Lê ku li wî xêzê be wê çi bibe? hemû gog gava derin tacê ji lîskê derdkeve. Piştî rêwîtiyeke dîsa dikeve lîskê gava gog dere tacê, cara dawî ku li gogê xestibe, lîstikvanek dijber li wî cihê gogê digere. Divê nigê wî lîstikvanê ya li ser xêzê be, ya li dûbe, ya jî li derbas neke. Lewra nigê wî ser çîzixê be jî dibe. Wê çawa bavêje? سكرم Divê bi her du destan bigire, rake, heta pişta. Serê xwe û bavêje û qadê. û yekê ku tacê gogê havêt heta ku lîstikvanek din neleyze nikare li gogê bixe. û tu dikarî ji tacê gol bavêjî. Ma dikarî mek? Ku gog li hekem bikeve û here derve, wekû rastî çiye derva bihesibînin. An ku Wekî bar din? li gogê bixe hîna kes dest nedayê bê, ev jî taş dihesibînin. Ku gog nehat qadê, divê li heman helî jî tacê dîsa bavêtin. Min fehm kir rêz çewane. Xem neke mek. Hop! Wisa Ez wekî fîlekî me, ji bîr te nakim. pirtka xweş bîr kilo. Belê ez çi gêjim? û niha dora rêza din e. Hey çerbû, mî? Li ber nekevim mek, ez guhdarim. Li her tiştî niha tiştê divê ez ê bikim. Lê piçkê ez bîna xwe bidim. Tu li ser vî erdî çi dikî? Kompîtûr ev? Tu niha viya şikand. Min hewl dida ku ez serrast bikim. Ev çîlo. Dixebite gelo. Wê ji xwe bixebite, ez zanayê kompîtûrê me. Rêzê kolê ji alî kalkê min ê Hindistanê makar me ve hate ava kirin. Ji ber gava gog derdiket derva, tilekî wî yê taybetî hebû ji bo dest bi lîskê bike. Ew dibû jûmbo bi êşa serê xwe. تو چابد Lê کی kalkê ها min ji bo viya tişek bikirana. خود بنیرا تو خود بنیرا Serxêza یجو golê derbas dibû. تو چابد کی تو Ya چابد wî کی koma ها ji ber yek dest bi gogê kiribe, dor dihat ser wî komê. û cara dawî ji yên forwerdê kîjan endamê komê lîsibe, divê santrafor hayê ji xwe û lîstikvanê defansê hebe. Lîstikvanek din, bi tenê ne qelevan. Lê ku ji qelevan an jî yên defansê jî dûr here? Rast e, wê ev çavkoma ji ber ji bo Korner. kornerê xwe amade bike. Ji ber wê biryar ev e. Santrafor ku ji qada golê xelek baş qefal dibe û bavêtina gogê re tu nikarî dîrek ji avêtina wî offside bî. Heta ku gog nekije qada penaltiyê li lîskî de xuya nake û ku wisa nekir ji nû be li gogê dixe. Santrafor lîstikvanê defansê yê diqada penaltiyê da sekinandiye bixe û gol çê bibe. Ew nayê hesibîn newir. Şwa ev ne golek ku gog ji qada penaltiyê ne derneketiye. Lê ji bo golê divê li ku bisekinin. Bila ne dervey qadê be ji her derî gol tê avêtin. Lê tenê tora komê dijber ku here qada xwe bixe bite behesbandin jî. Gola ku tu nekî skorê, gola santrafor bi xwe ye, rew çi bibe bila bibe, ev gol e. Di dawiyê de lîstikvan divê cara dudiyan li gogê nexe. Heta yekî din dest pê bike, an ji biryara îndirek tirkekê ji tê girtin. Na bigire mek. Na ooo! Tê nêzik te ji nû be bikî gelo. Gerek nû bikî viya. Ez karim kompîtûrek din bistînim. Ka were kornereka din? Kornera li vir neciribandin. Hunê mala min xerab bikin. Na ooo! Avaya ala ku te dixwest, niha em îsa rêza kornerê dubare bikin. Kalkê min maksîl بابا جبيوني بابا جبيوني اوه بساكن Yê di rêzên kornerê ava kir, bir lîskek dijwar bû. Rast e baş çê bû wîlî, ev kornerê gava lîstikvanê defansê cara dawî bi gogê lêstî bû, berê ku gog xêza golê derbas bike, lê hewayê an li erdê dive gog nivê xêzê derbas bike. Ku gog ji lîskê derkeve û paşê dîsa vegere? Ew santrafora û ji bîr neke ku dikare ji kornerê gol bavêje. Hop! Ev çi ye mek?
تو جار ji kornerê offside nabe û di kornerê de divê nehu 15 metre ji gogê dûr bisekinin. Ji xwe bi fîrkekê lîstikvan Ciyo heta xwe bisekin Azî Babê, ciyo xwe bisekin Azî, ciyo xwe, ciyo xwe, yara erê. în direk fîrkek bê dayîn hember wî. Gol! Yahoo! Tu li ku dileyzîlo? Ez ê bi te re bixeydim ha. Lê tu bi tenê mikrofon